بۆ یەکەم گاڤژ بۆ پێکئانیە ڕێککەوتنا دهۆکەیە گوتناوبەرە تەڤگەرا جڤاکا دیموکراتیک تەv دەمێ و ئەنجومەنا نیشتیمانی کوردی لە سووریە ئەن کەسێ هاتبوو ئیمزەکردن لە باژارێ قامیشلۆیە و نویزگەها تەv دەمێ جڤینەک لە دارکەت. Divê civînê de lêvegerên her du aliyan bejdar bûn û şêweyên pêkîanîna xalên rêkeftinê gengeşekirin. تشكيل لجنة مستقلة للإشراف على کۆمیتێکی سەربەخۆ هاتە دامەزراندن دا سەرپرشتیا هەڵبژارتنان بکە. 16 مەها 12 2014 de kesên di civatê de te keskirin got xalên rêkeftinê pêwîst ku pêk bên ji ber giringiya wê li ser asteyana tewî Kurdî û niştimanî Sûriyê bigiştî. على الصعيدين القومي الكردي. Her wiha dergehê hilbijartina 6 endamên lêvegera hevbeş hate vekirin ku ta 15 hêvê dibe ku ew bi dawî bibe. Ew 6 kesên ku werin hilbijartin li ser wê ev kesana çawa bên hilbijartin wê kîbin bi çi rengî bi ser mekanîzmaya wê maxivîn ji xwe wê komisyonek derke ciyek hat diyar kirin komisyonek derket navnîşanekî îmêl hat diyar kirin kesên ku bixwazin ji wan 6 kesa bin wek nemzet ji bo tevlî hilbijartina bibin wê bên serlêdanê bikin. Ji hêleke din ve hin mijarên din bi Kurdî hatine giftûgokirin lê di civînên tê de ew ê dê bi şêweyeke fermî bêtin holê. Tev derengbûna vê civatê hinekî dereng ket gerek benî niha heyvekê ev civat çê biwaya lê aniha di çêkirina vê civatê de tunakokî tune bûn û bêhtir axaftin li ser çawa ew 6 kesê mayî bên hilbijartin û rengekî baş derbas bû em bihêvînê civatê bên ew jî karibin encam nabidin û zû bi zû em karibin vê rêkeftina dihokê biçî bikin. Rêkeftina dihokê hewldaneke ji bo rakirina rûperên nakokiyan di pirtûka têkiliyên her du layanên siyasî yên Kurdên Sûriyê de bihêviya ku ew di rojevê de pêk bê. Îmad Kurdo Orient News, Qamişlo.